Barbat tematevanên hêja ji panorama heftê silav û rêz li Kurdistanê, Tirkiye û rojhilatan avên gelek bûyerên giring diqewin. Îşev ez û du mîvanên xwe hêja em ê bi hev re ji pencera Kurda ev bûyerana binirxînin. Mijara me pirin û ez ê niha derbasî aliyê stûdyê bibim û mîvanê xwe bi we bidim naskirin ku pir zêde mirov dirêj neke em dest bi vê sohbeta xwe yî xweş bikin. Ji rêzê mîvanê min yekemîn siyasetmedar, nivîskar, doçent doktor Rêzdar Osman Aytar e. Kek Osman, tu bi xêr hatiyî? Navxêrê davî, gelek spas, êvar baş ji hemû temaşevana ji bo we jî her dehvalên hêja. Mîvanê minî duyemîn siyasetmedar, nivîskar, mamoste, werger Rêzdar Vîldan Saîm Tanrıxulî ye. Kek Vîldan, tu jî bi xêr hatiyî? Gelek spas kim kek Şîraç, mala te ava, navxêra davî, silav ji Osman re, silav ji hemû temaşevanên hêja re. Birasî îro ez bi dîtina we gelekî kêfxweş bûm. Em nivşekin û em bi xwe yanî şahîdin, aktêrin, maqdûrê pêvajoyekî ne. Ka di gotinekê ye dibên di siyasetê de 24 saet demekî dirêj e. Lê ez jî dibêm di tarîxa tekoşîna azadiya Kurdistanê de 42 sal wextekî ji bo me pir kin e. 42 sal e em hebû di nas dikin û em gelek bîranînên me hene. Em ê îro bi hev re sohbetekî bikin, bûyeran binirxînin û ew dubare kêfxweşiyekî didime ez bi we re vê sohbetê bikim. Hele em biçin alî stûdyê û ji hevalên re jî wan rica bikin sernivîsê me birabînin em nêzekin vê heftê çi heye. Gelek spas hevalên hêja ji bo vê jeneriyê, ji bo mijara. Ez ê ji Kek Osman dest pê bikim. Kek Osman, cenabê te salên nodî ez li welat ez rewşa te baş zanim. Cenabê te jî maqdûrê pêvajoyekê, hem maqdûr e hem aktêr e. Di salên nodî de tu şahîdî gelek bûyeran ayê, şahîdî şewitandina rojnamayê, tu şahîdî girtinê yê, tu şahîdî kuştinên qesasnê diyarê. Di salên nodî de qemyonek li sîstema dewleta dagirket ket û ew sîstem bi şiklekî hejiya û gelek tişt derket holê. Ji alî me Kurda me gelek tişta zanîbû lê bi wê bûyerê derket ortê ku 17,000 kuştinên qesasnê diyar û sirgûn û guherandina demografiya Kurdistanê gelek bûyer pêk hatin. Di encamê de tiştekî ku ber bi çav mirov bêje
problemên li Tirkiye li Kurdistanê çareser kir ji ortê derneket. Lê dûr de baş wer bîra cenabê te jî li wir gotinekî wezîrê navxweyî hebû yê Mehmed Agar digot dibin 1000 operasyona de imza min heye eger hûn ji vê dîwarê kevirek ya jî tuğlayekî bikişîn ew sîstem têk biçe bi tim tedbîrên palyatîv werkirin ku yani cê pir encamekî derneket lê di wê demê de ew werin bîra ew bi navê demokrasiyê û bi navê guherandinê têkiliya AKP derxistin piyasê û AKP di wê demê de bi Amerîka re hin hevdîtin çêkirin û ew hevdîtinan de xwedê giravî AKPyê guhertinan çêkir û bi rastî jî mirov wexta rastî ralî têbêje dest bi hin guherandina jî kirin xwestin hin tişta biguherînin lê di encamê de teslîmî ew ê bûn yani dîsa teslîmî wê sîstema dewleta dagirker ku ji xwe re ava kirin bûn yani hin kes jê dibên dewleta Kur hinek jê dibên odaya kozmîkê lê bi çi şiklî dibe bira bibe demên vê taliyê teslîmî wê siyasetê bû bêguman ji alî me Kurda hin tişt vekiriye em sîstema dewleta dagirker nas dikin em rewşa wan zanin ew çi dikin ew ji me pir neqerîbe lê ev demekê nêzî mehekê şerê vîdeoya heye Sedat Peker mirov karibêje ji alî me Kurda pir tiştekî guhertî nine lê mirov karibêje li Tirkiyeyê wek şoreşek kir sîstemê hejand vîdeo li ser vîdeoya parve dike nuh jî aktuel vîdeoyekî parve kiriye yê Tirkiye birêve dibin di nav hev de ketin li nav hesabekî ji hev û di hesab dipirsin cenabê te vê rewşê çawa dinirxînî kek Osman rewş ber bi kî derê diçe em dubare sêvare ku destpêkê min behsa cenabê te kir bekî cenabê te dubare sêvare em ev filîmana temaşe dikin rewş ber bi kî derê diçe kek Osman Ya kek Sîrac yani birastî wexta meriv dinare êdî cana meriv kura henek dike yani ew yani em êdî westiyan ku ew senaryoyê wan û nizanim îfşayê wan û ewana gudarî bikin yani û neslê me êwe jî tê da yani ji salê heftê bigire heştê bigire nodî bigire wexta ku tu divê mesela ew nod û didiya nod û sisiya yani mesela wek mîsal Musa Enter berê di roja ew roja îmzakirina kitêba em bi hev rabûn piştî di roja hat kuştinê caran me ez bi xwe me difikirî me digot yani kesîn ê ku plan kirine wexta me kitab îmza dikir wan dera nabûn yani diçûn dihatin yani li İstanbulê li Anqerê em carna diçûn yani em ji serê sibê ji mal derdiketin me nizanîbû yani em êvarê vegerin ya ew ê çawa be yani sîstemekî yani rewşekî wisa bû lê problemê sîstemê wexta meriv dinere yani yek mesela ez bi xwe digel wî ew ê nine yani em bêjin li cîkî nizam dewletekî Kûr dibe nizanim yani carna min pir cara ez merak kirî min nivisandî jî yani çi ye dewleta Kûr yani esas însan tên însan dikarin biguherînin însan bi xwe tên guhertinê yani ne tenê Tirkiye yani gelek ciya da jî wexta mesela hinek însan tên dixwazin biguherînin wexta neguherînin dibe nayê guhertin et xwe dide malîkî yani mesela em bifikirin yani li Tirkiyeyê em bêjin Fethullahçî û AKP bû yek Ergeneqoncî dan alîkî Ergeneqoncî û AKP bû yek Fethullahçî dan alîkî yani sibeb bê yani ne zêde sürpriz be Fethullahçî û Ergeneqoncî yek min vî carê tayî bidin alîkî yani sîstemekî ew bûye ku yani tê îqtidarê yani wexta meriv dinere yani mesela eger niha
Tayyip Erdoğan idare nake, Süleyman Soylu idare nake, Genelkurmay Başkanı idare nake. Ki idare dike bir devleti yani? Nake Osman Yani- me peyva teb şekir birî devir de ez dixwazim têkevin navbêrê ji bo yan temaşevan jî em jî hev niha belê cenabê te bû şeklî dibe lê tu jî zanî di vê hadîsê de Serokkomarê Tirkî 24 rojan nepeyivî. Evet. Piştî Baxçelî û ew ê peyivî şûn de helwesta xwe guheran 24 roj şûn de bi helwesta xwe de diyar kir û li hemberî peker helwest danî. Lê ew jî diyar dibe ku yekcana cenabê te dibe ya eger ew di cîkî de amade nebe û sîstemekî wer xurt tune nebe û li hevkirinekî tune nebe çû mesela bibên bi ew ê re Ewrasya ciyar li hev kir yani Eri yani wer lev dikin yani problem ewe yani natijmen bipirsi na aktörek li Türkiye em jî dibînin tu jî dibînî herkes dibînî ew aktör ewin yani berpisyar ewin yani dervey wan wekinek dibên uzayîlê yani ji hîvê hatine li cîkî sekinîne em şiklê wan nizanin bûyî halî nine yani îdeolojikî resmî heye em bêjin netewperestîkî pir xurt heye û cana însanê ku dibên em newîsane jî tên بوی شکلی دیگه تشتک ادخوازم بگرم ببیجم yani berpisyariya van tişta hemû aktörên îrone yani ek destê wan da salihiyet heye îrone çawa dema Mustafa Kemal ma Mustafa Kemal wextan piştê wehdatîn ewana ew bû derket em bêjin Ewropaya piştgiriya wî kirin ew kirin hat noxta gelek sozdan Kurda ma cana yani em difikirin ew sozên ki Mustafa Kemal da got ez ê otonomî bidên Kurda ew sozên ku Özal'dan ya jî sozên ku Tayyip Erdoğan'dan heta em bêjin Menderes wexta hat ser hukm gelek tişt ku Kurda piştgirî kirin yani problem çi ye yani tên soz didin piştê demakî wexta îxtidara xwe xurt dikin dewir da em bêjin verdigerin ew sîstema ew ê zebt û rabt wek dîktatörî yani ez digel wî dîtinê me ku yani ne ku hinek dibên derîn dewlet wek feilî meçûl hinek şexsene ew derîn merîn niha li Tirkiyeyê çi dibe berpisyariya êk niha berpisyarî dike êwan e yani yani divê meriv bi wî halî binare wisa nebe yani ma tu zanî niha vana Fethullah Erdoğan wan anî hemû esker Genelkurmayê wan navê Ergenekûnê kirin hepsê bi ceza ew kir yani xelkê berê digot ki ordî ew derîn dewlet e yani tiştek dixwazim bêjim divê em berpisyarî êdî eşkere bikin yani tiştek niha dibe êk serokkomar e êk wezîr e êk serokê polîs e êk serokê eskera ye ewana divê meriv pirika wan bigire دو êdina kiribû ew berpisyarin yani ez bi wî halî dixwazim binerim yani ne ku derîn dewletekî heye wek feilî meçûl em nizanin xwediyê wî kî ye yani nana qesa min jî net bûyê yani nerexne ji bo te ha yani nerexne ji bo te hesta minî ew ê niha em zanin ku li Tirkî ku em nav lê dikin navê wî bê dewleta Kur ya jî navê wî tu bibêje ew kesayetana dewir de tiştê ku meriv dibîne hemû tiştê di pirsa Kurd û Kurdistanê de girêk dibe ew girêk ji bo ve nebe sîstemekî wer heye yani erê Erdoğan belkî vê taliyê di nav eskera de gelek tişta guheran lê tu jî baş zanî wê demê wexta 19 karmendên Kurda hatin kuştin ew proje ji alî Tansu Çîler birin Konseya Ewlekariyê li wir tesîq bû şûn de ew tişta kirin lê ev tişt yani bi hişmendiya dewletekî demokratîk merî nafikir li vir sîstema dewleta dagirkeriyê ye ew sîstema dewleta dagirkerî ji xwe re çerxek ava kirî li gorî wî ew ê dimeşîne nizam tu ça lê mêze dikir na ew çerx heye lê însan wî çerxê çê dikin yani ez bi xwe lêkolîna xwe da jî siyasetê xwe da ew dewleta rêxistina însan rêve dibin prensîbê rêxistina hene destûrê wan hene programê wan hene
ایدئولوژی وان هنه اوی وان هنه لی ام انسان سرناوی وان حرکت کن تو دولت به انسان به پرسیاره نکن حرکت بکه تری خستن به انسان نکن حرکت بکه يعني جبوي ادبي يعني او جانا دارين دولت ور بويكو انسان كو اصلي بربسياره ام در جوان برددن هناك دو هناك فاعلي مچولا كي ايرو دكه او بربسياره كي سال نودي كريه او بربسياره كي سال بيستي كريه يعني جارنا مثلا بحث فاعلي مچولا كر او هات بيرامه جاره كده هما هات بيرامه مثلا امهين گورستان شیخ سعید رضا سعید کردی نزانن کو جسد وان گورستان وان لکدره يعني اف يعني جبو از اوه دبیج ما يعني چوت نه فهم کرن کو ام دوی دا جدا دفکرن يعني کی وی دمه برپسیاره دوی مرو جوی برپسیار بکه يعني برا او به يعني دروی وی هنک ممور تنه کو گوتنا داوی دبه نه هر تشت است اردوغان دای يعني نه مثلا یک ترکیه بیجه هناك بشت اردوغان زي هي از بخو باور ناكم يعني ايرو تشد تركيا دبا بربسيار اوه يعني جبو فكرني يعني نظام يعني دودا متكارن انك نوانس هذا او بكن ل يعني باور ما اوه يعني باش از بچ مالی کک ویلدان ما کک عثمان گداری کر يعني هر دولتي سيستمكي يا مافيا هر دولتي هي لی مافیا به وی شکلی کو ایروژی و واجی باور دکم تماشا کریه مافیا کی به وی رنگی کو حکم سیاستی بکو و سیاستی به شکل کی بره و ببه مثلا اونجی اکتوال میره که سرناوی گلته البجارتن ده $1000 معاش دنه yani sistemeki lütü dünya tüneyi o ev sistema çi kek vildan yani ev heza hoş ki dere digre çima vi rengi de be em te gudari bikin denge xo veki kek vildan denk gelek spaskim kekçiraç em ji bo bê programê ji bo daweta te destpêkê da ez vê firsetê bikarbînim sersaxtiya xwe ji bo kekfeyazek me hevalekî min ê qedîm ji Mehtap xanim re ji Pelîn re ji Mizgîn re ji Mîralan re ji malbata ekmen re pêşkeş bikim heyf bû însanekî ew xas bi tedbîr bi vê nexweşiya qambax di wextekî bi rastî yani wexta mirinê tune ye merim nizane vê heyf bû pir li ber ketim êşa wan êşa malbatê wan êşa zariyê kekfeyaz êşa min bixuye êşa hevalên pakê pak kadroyekî xwe yê sereke wenda kir ez vê êşê parve dikim ez bên ser mesela pirsa me ciyek û kek Osman hişt ez ji wê derê dewam bikim yani niha di tarixa komara Tirkiye yani niha beriya avakirina komarê û piştî wî wexta meriv di avahiya dewleta Tirkiyeyê de van peyvendiya dinê re wekî tego li gelek dewleta li vir li Swêdê jî mafya heye yani mafyayê vê derê çi ye işte eroîn difroşin û nizanim çi lê dewletek heye qaîde hene li Swêdê wexta derdikeve ortê ew tên girtin yani em bêjin çeteyên Yugoslavya kevn hene çeteyên ji Awropa rojava hene vana tên zanîn rojname dinivîsînin yani çeteyên ku ji biyaniya grûbên cuda yên biyaniya malesef di nav vana da Kurd jî hene xaraş digirin qaçaxçîtî dikin insana tehdît dikin welhasil lê evana nabin problema dewletê Türkiye
Almanya jiyusa, Fransa jiyusa, hene yani mafya وەکی تەگۆ لە هەر دەولەتێکی هەیە لێ گرێدانە دەولەت و مافیایێ بقاسی تورکیە یانی بان 45 ساڵێن کو ئەس بخۆ ینی شاهدم ژیامە مخوەندیە تاقیب کردیە پەیوەندیەکی وسا تونەیە مەسەلا چەند ڕۆژبەرێ روشن چاکر هەرپەیوینێکی خوێ یا بە حوسەین بای باشینێ لجی ڕەکرد نوها حوسەین بای باشین نەتەنێ دوێ هەرپەیوینا خۆدە لە عینی وەختێدا د gelek nivîsên xwe yên berê da têkiliya xwe û Mehmet Agar pir aşkere ku çawa bi teşwîq bi alîkarî bi parastina van nûnerên dewletê ve ew dikaribûn ew karê ku dikirin pêk bînin û heta radeyekî jî bi ser kevin tiştekî din mesela hem mesela transit çûyîn hatin hem jî mesela prodüksiyona esrar û tiştê ku ji esrar tên ew kirin çîrokekî pir enteresan li ser navê bajarê Afyonkarahisar heye û zanin dîsa vê rojê li ser van mesela wexta li hin tişta digeriyam bala min kişand devletên Yekbûyî Amerîka 1943 de biryar digire ku ew bike li Tirkiye vê tiştê bide kontrol kirin ev tişt heftê û çara da bi ambargoya mesela li wir mesela Kıbrısê jî heye li wir ambargo datîne ku Tirkiye divê yani prodüksiyona hilberîna Afyonê ew neke esrarê nede çêkirin aliyê din be evana aşkere tiştin Türkiye rêya transit ya tiştê ku ji li Afganistanê li Hindistanê li wan dera li Îranê çê dibin û derbasê Rojavayê dibin Türkiye rêgeya wê tiştê ye û yani tamam salê 10 ton 20 ton 30 ton distînin lê hejmara miqdara ku ji wê derê derbas dibe bi 10 qat ji wan aliyên ku tên girtin zêdetir e ew ê ku tên girtin jî ew ê ku ihtimalekî pir mezin e ew ê ku bi hêzên dewletê ra ne lihev kirîne mal û mulkê wan qaçaxçiya ye ku ji alî dewletê ve tê girtin ê ku peywendiya wan bi dewletê ra hene ew mal û mulkê xwe dibin tînin yani niha îddiaya yek ji îddiayên Sedat Peker ew e ku ez ê bêm wê noktê işte Sedat Peker ew e ku yani kurê Serokwezîrê berê û cîgirê ne cîgirî wekîlê serokatiya AK Partiye wekîlê Recep Tayyip Erdoğan Binali Yıldırım niha kurê Binali Yıldırım transportör e navekî din heye li Kıbrısê ew finansör e ya jî yani karê transfera pere birê ve dibe evana teb organize ne û Mehmet Agar ji 1982 vir de navê wî divan mesela da derbas dibe bêja kîjan mesela da derbas dibe yek di qaçaxçîtiya derbas dibe di do kuştuna Kurda da derbas dibe sisê di xaraç girtinê derbas dibe ê başa Mehmet Agar kî ye 1982 da wexta dibe komîser ji wê çaxê dest pê dike ev Mehmet Agar bûye walî ev Mehmet Agar bûye müdürê emniyetê İstanbulê bûye müdürê giştiya emniyeta Türkiye bûye berpirsê hemû emniyeta hundiriya Türkiye ango wezîrê daxiliya Türkiye bûye serokê partiyê bûye xwe kiriye alternatîv ew Mehmet Agar niha marînayekî ku adresa transporta
madde narkotik marinaya ki Muğla'yı Bodrum'u müdür eviye nuha piş yani do xwedê girabî ew dibêje min îstifa kir lê rêveberê wê derê dibêjin ku me wî ji kar derxist. Başa Mehmet Agar çi karê wî dîwir heye? Yani ji bo şu ew kurê xwe. Nuha loma li vê derê ez bi tiştekî ku Kek Osman got ev ya yani bi salaya qeneata min e. Yani zêdetirî sî pêş sala qeneata min e. Peyva derîn devlet yani devleta kur hemû xirabiyên ku bi navê devleta Türk ve têkirin vedişêre. Di çavê însanên rojane ya normal de evê ku xirabî kirine mesela 1995 da Tansu Çiller û Mehmet Agar nebûn. Hinekê din bûn. Kî bû? Efendim Çatlî bû. Efendim Hüseyin Kocabaş bû. Efendim nizanem filan kes bû. Bana ne derîn devletin? Bana piyonun. Bana tetikçine. Bana eko devlet. Na mesela ki de divê merî li hev bikir. Yani ez naxwazim bir de bifetise lê ew ê baş were bîra we ew Ehmed Necdet Sezer ew di destê wî de pirtûka ewa sor avê ser masê herkes ji wê demê dibe ki li Tirkiye sîstemek heye ew sîstem her tiştî bi rêve dibe. Ew sîstem konseya neteveya Milli Güvenlik Konseyi. Yani Milli Güvenlik Konseyi. Ama nûnerê Milli Güvenlik Konseyi diyarın. Yani vana yani rûyê devletê êko xuya ev devlet dixwaze bi navê devletê kur ji çavê me dûr bixe ku em hedefê xwe nizanibin. Niha nod pênca da Kekvîldan di mesela hedefê me yani ez dibim ji bo me Kurda ev sîstema ku devleta kur navê wî hûn dixwazin bikin devleta kur hûn dixwazin ew sîstema ki devleta dagirkerî ye ew sîstema dagirkerî ji bo Kurd xwedî mehvê xwe yî neteweyî demokratîk nebin ew çarxê her tim bikartînin. Salên heşteyî de viya anka dûr de divê em yani li hev bikin. Na anka viya wekî dibe ya makyajı. Mesela dixwazim anka ji Kek Osman pirsim ew baş wê çaxê li welat Kek Osman ew were bîra te mesela ji bo finansmana şer navê Özer Çîler derbasî bû. Navê Tansu Çîler derbasî bû. Kek Sîraj beriya ku tu derbas bî ez wê tiştê yani îznate girê bidim. û dûra yani qesta min ji xwe ew e. Konseya Neteweyî, Milli Güvenlik Konseyi, Konseya Neteweyî ya parastina Türkiye yani hemû herkes li wê derê ne endame. Yani de ew kawî da pêk hatina wî de hin guherandin di dema Erdogan da hat çêkirin. Ew mesela hin tiştê Sûnî ne asker û sivîl zêde bin, asker zêde bin, berê asker zêde bûn. Lê hemû pirsên ku Tirkiye wekî pirsên xwîyê neteweyî û bekayê dibînî li wê derê biryar da girtin û pirsa azadî û demokrasî ya tekoşîna azadî û demokrasî ya milletê Kurd ew pirsa esasî ya ew kê ye. Vê ca li wê derê ne tesadüfe ku yani Kurd hatine bikaranîn, Kurd hem ji alî qaçaxçitî hatine bikaranîn, hem ji alî siyasî hatine bikaranîn, hem ji alî aborî hatine bikaranîn û hîn jî tên bikaranîn. û dûra derdixin pêşiya me yani tu îro herî ji Tirkan jî bipirsî ew ê bêjin ku derîn devleta kur a salên notî Tansu Çiller û Mehmet Agar û nizanim filan kes bûn. Tansu Çiller
سرok vezîr bû, Mehmet Agar wezîrê daxilî bû. Tu piştî 10 sala ji Tirka bipirsî ew ê bêjin ku derîn dewlet Süleyman Soylu û Binali Yıldırım û Recep Tayyip Erdoğan bû. Recep Tayyip Erdoğan serok komar e. Süleyman Soylu wezîrê daxilî ye. Ê mîtê heye niha evana tev bêje karê xwe bi kî didin kirin? Yên mîna Sedat Peker didin kirin. Birayê Sedat Peker dişînin li Kıbrısê rojnamevanekî bidin kuştin. Sedat Peker derdixin meydana Alaaddin Çakıcı. Katilekî ye. Katilekî ye. Şirîkê Recep Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli ji bo vî taybetî kanûnekî da derxistin. Ê baş e ev dewleta Kûr kî ye ku ji Devlet Bahçeli ra got Devlet Bahçeli ji ber piraniya parlamentoyê zorê da Recep Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli çûn li nexweşxanê Alaaddin Çakıcı ziyaret kir. Alaaddin Çakıcı ra maddeyekî taybetî xistin nav kanûnekî çewal dibêjin ew 20 kanûna dixin nav ewkekî derdixin ji bo Alaaddin Çakıcı derxistin. Devlet Bahçeli Alaaddin Çakıcı de makam û mekana wî de ziyaret kir. Ê baş e Alaaddin Çakıcı kî ye? Peywendiyên Alaaddin Çakıcı û Sedat Peker çi ye? Sedat Peker behsa çi dike? Sedat Peker behsa kaçakçîkî, kuştina insana, rebandina insana bi navê dewletê dike. Vêja kesê ku îşaret dike kî ye? Wezîrê daxilî ye. Serok wezîrê kevne, der û dora wan e, wezîrê daxilî kevne, behsa vana dike. û evana ihtimalek pir mezin e ji bo min, ji bo te, ji bo welatparêzên Kurda Kurdistanê tiştên muamma nebûn. Lê niha bi devê wan tê îtiraf kirin, eviya ji bo me dikare wekî beşekî înteresant be. Loma ez dibêm yani derîn dewlet û mafya û siyaset di nav hev de ne, ew derîn dewlet de dewleta Kurd de eslê xwe da ew ê ku îro li ser karin ew wisa dibêjin ku hedef ji bo xelkê şêrû be tarî be. Em dikanin dixalekî de lev bikin ne ku ne bu şeklî navkirinê de ew e lê ew sîstema dewleta dagirker ji xwe re çarxekî avakirî û wê sîstemê birêve dibe. Keko Osman ji cenabê te ew ê pirsî. Ew salên ku tu wê demê tu jî lûr bû niha gelek cara ji bo Kurd azadiya xwe bi dest nexînin, ji bo ku Kurd negêjin hedefa xwe, dewlet sîstemekî çarxekî ava kiribû, wê ew salana de behsa özerçîler dat kirin, behsa tansûçîler dat kirin û çîroka wî me em giş zanin 19 karmendê Kurda kuştin. Îro jî wexta mirov lê mêze dike ew behsa Wenezuelayê tê kirin, behsa finansmana wê tê kirin. Ew sedema li Kurdistanê şer were dom bike û ew bi ser kevin ji xwe bingehekî sîstema finansmanê ava kirine. Tu çawa şîrove dike gelo ev îdayên ku di derheqê dewletê ji wê demê tê finansmana şer ew rast e ne rast e? Ya finansmana şer sernavê şer, sernavê dijminatiya Kurda mesela meriv dixwaze wiya ew bike. Yani mesela meriv dikare di sîstema Tirkiyeyê Tirkayetî, îdeolojiya resmî, em bêjin înkar, em bêjin netewperestîkî, em bêjin tund. Ew wek prensîp norm hene û kî tê ê hember wan rexnegir û bincî wexta tê ser hukm piştê demakî wek wan hereket dikin û menfaatê aborî, siyasî, civakî hemû hevde dibînin. Esas ew tiştek te goya niha yani berpirsiyara yekemîn çîler e. Yani
ميري يعني özerçiler neko yani jüye salahiyet destratariya wî jüye zêdetir bû. Ne wisa ye yani. Problem çi ye? Wexta tu ser dijminatiya Kurda salên hefteyê dijminatiya çep hebû, dûra çep kêm bû. Niha mesela tu ji min bipirsî ew pirsa Kurdî dijminatiya Kurdî kirine wek kilît û wexta pêwîst be hemû pîsîtiya xwe, hemû mafiyatiya xwe, çetetiya xwe, hemû dizîtiya xwe, hemû tiştê xwe bi wî girê didin. Ji bo wî mesela Sedat Peker wexta tişta dibêje yani bi xwe tiştê xwe îtiraf nake wiya ketî çi nav tiştê pîsa yani. Yani hinekê din dibêje yani di wirda meriv wek Kurd yani perspektîfekî Kurd wexta meriv lê binere yani di sîstemê dewleta da jî wiha ye yani wexta însanekî tê piştê demakî yani ma kes dikare bêje ku wexta em bêjin AKP û Gulen cemaatî ew giş general û genel kurmay û ew ergeneqoncî giş kirin mehkemê ew lîstik bû na ha berê wî ergeneqon ev tiştana pîsîtî kirin evana hatin gotin em ê hinek tişta bikarînin piştê demakî ew ketin şûna wan yani ew sîstemê wan bi xwe girtin texlît kirin dewam kirin yani di wirda meriv tiştekî dikare li hev bike belkî wek ew ê nêrîna ser Tirkiye yani berpirsiyar siyasetmedarên nû ne özerçîler eger hebe jî em bêjin wek piyonekî wek alîkarê Tansu Çîler e yani. Niha Süleyman Soylî ji dervê Süleyman Soylî êk desthilatdar e Erdogan e yani. Niha em bêjin ew dibe kurê ew ê yani wezîrên daxilî işte cîgirê AKP û ewana işte dibe kurê min maske biriye maske hember koronayê biriye herkes zane berê jî îdia hebûn yani. Yani evana sîstemekî çêkirin e û tiştê ku wana girê dide dijminatikî Kûr ê Kurda heye û kek wîldan jî behs kir di wirda carna hinek Kurd jî girtine baxwe yani. Ez nav nedim salê nodî da nod û sisiya da yek ji wan însanên ku wiha ew bû bi wesilekî têkiliyê me yani me cêkî merhebakî ew bû yani piştê wî di sê meha hat kuştinê yani bellî bû yani destekî bi dewletê ye destekî bi aliyê din dare ye ew wexta menfaet hevdûn nagirin û dijminatiya Kurda jî wexta têda hebe yani ji xwe bê münaqeşe ye yani ew ne niha ye yani berê de wiha ye yani ji xwe eger berdewamî ew dewleta Kûr meriv nebêje em bêjin edetekî tradisyonekî mefhûmê dewletbûnê tirkayetî ya jî îdeolojiya resmî meriv dikare behs bike ew her berdewam dibe kî tê demakî şûn da wexta wiya digire texlît dike wek mîsal em dikarin programekî din çêkin yani ji Mustafa Kemal bigire ji Menderes bigire ji Demirel bigire ji Ecevît heta bigire ji Özal bigire ji Erdogan bigire yani hemû wiha bûye destpêkê da Kurdara Sozdanê pişteke hatine ser hukm ciyê xwe saxlem kirine giş înkar kirine dijminatî kirine di vir da tiştekî heye yani ew pirsa Kurdî bûye kilît ser tilê wan hemû pîsîtiyê xirêjiyê wî ser ew dibin ji bo wî eger merivê sloganekî niha bêje eger yekê Tirkiye ku demokrat jî Tirkiye şoresker jî Tirkiye ku dixwaze Tirkiyeyeke êwî be yani cîranê Kurdistanê êwî be divê bêje ku divê ew mersera Kurdî divê bi awakî demokratîk aştiyana bêhel bibe ev pîsîtî hemû bi wî girê didin hemû dijminatiya wî dikin yani bellî ye niha Sedat Peker mesela Kurdî da ew vîdeya xwe ya dawî de mesela behsa Kurda jî dike mesela Kurda dike mesela Alewîtiya dike mesela Kurdistana Rojava dike lê ew Sedat Peker wexta ku ew tişt dibû tetikçî bû yani yani ji bo wî meriv yani binere wek sîstemê binere ez hîn digel wek kekvîldan difikirim yani em siyasetê de dikarin bêjin dewleta Kûr nizam çi lê divê ew dewleta Kûr nebe ku ew pîsîtiya xwe qirêjiya xwe têxin stiyê hineka niha Tansu Çîler bêje haya min tu nebû haya wê ji tu çi nebû wexta haya Mehmet Agar hebû haya Mehmet Agar nebe ê berpirsyarê wê demê hene yani niha mesela Erdogan bêje haya min tu ne haya Süleyman Soylî heye ya jî
إبراهيم قالن هي لا ياجي أوي نظام باسن سوجسية وي هي نظام كيه وي هي يعني تبي أم كركا بربسياريا بقرن tek Osman cenab-ı tecizane de hamu devleta de birevebirna devleta de klikene yani baskene yek cana şerin baska dijwartir dibe lêdibir de divê mesela yerên vê taliyê de derket ortaya ku dedî divê gotinekî Facebookê de rojên vê taliyê aktuel e dibên nizanim kî gotiye lê divên di dizîkirinê de problem tuneyî di parvekirinê de problem heye. داروين قوتية تشارلز داروين îjar diwir de problema sereke ew e dixwazim ji kek wîldan ew ê bipirsim kek Osman bi destûra te kek wîldan em hemû zanin ev yerên ku mesela parvekirinê mesela birêvebirnê mesela şerê qilîkayî ji alî me Kurda qenaeta xwe ewa xwe şexsî dibim Kurd divê meselê de yani divê teref nebin tu çawa şîrove dikî tu divê yani Kurd pozisyonekî çawa bigirin divê meselê de Keksiras yani te pir baş tarîf kir yani niha ew gotina ew kê yani dema diziye problem tune problem dema parvekirinê ye niha peywendiyê siyaset mafya devlet de mafya beşê şerê gayrî nîzamî yani ew karên ku devlet bi dezgehên xwe yê resmî û mecbûr e muhesebe bide nikare û naxwaze bike wan kara wan didin kirin bi îznê wan didin bi malzemeyê wan didin bi pereyê wan didin niha ew şerê ku li hemberî Kurda Kurd hatine kuştin û ew mesele yani işte perçebûna welat niha tesadüf e ev mafyayê mezin ji nîjatperestên Türk derdikevin behsa Turan dike behsa welatê Tirka ya Yekirtî coğrafya dike ev bixwe dijminatiya Kurda ye pir aşkere ye tiştê ku Kurd dibe derê bikin loma pir aşkere ye Kurd dibe vê dewletê mes'ûl bigirin dewletê mes'ûl bigirin berpirsiyarê dewletê mes'ûl bigirin bi destê hêzên mafya ew şerê gayrî nîzamî gayrî hukûqî ku li hember Kurda tên kirin dibe bizanim ku ew pîstiya wan e Kurd dibe nebin ne alî ne perçeyekî ji wî şerî ji xwe ev şer ew bixwe îfade dikin mesele ji bo finansmanê te pirsa berê da gotibû ji xwe ji bo finansmanê şerê gayrî nîzamî li Tirkiye yek jêra dibêjin örtülü ödenek yani bütçeya sergirtî ku destê serok komar da ye û ji xwe bütçeyê mîtê û hêzên eskerî û bütçeyê wanî resmî jî heye ev karê mafyawarî xaraç û narkotîk û tiştê din tehdît û evana jî ji bo finansekirina şerê gayrî nîzamî bi destê mafya hêzên gayrî meşrû ku li hember Kurda û li hember muxalefetên din yê Tirkiyeyê tê kirin ew bikin û li bir niha hatiye nokteyekî vana di parvekirinê de li hev nekirine pir aşkere ye di parvekirinê de li hev nekirine yani niha Sedat Peker 1971 da çêbûye Sedat Peker di destpêka notu duniya de behsa 200 milyon dolara dike bankayê bavê wî ye bû ji ku derê tê baş kek wîldan de ew kê xwe da di vîdeo xwe dawî de ew tirên ku bi tir ew eşya ku xwedê giravî ji Türk
menên çi bayır dibêjin ciwana hatiye şandin yani miktarê wî ji 500 milyon dolar zêdetir e. Ji ku derê hatiye viya û di aynî videoyê de dibêje ku yani min ji Tirkmena ra şand Tirkmen li dijî kî şer dikirin dijî Kurda vêja dibêje ji bo ku niha ew ketine qirika hebû dû dibêje bi destê Sadat jî ev ji El Nusra ra dihatin şandin. Navê min bikar dihanîn ji El Nusra ra dihatin şandin. Ji viya eşkeretir, ji viya zelaltir. Can Dündar îro nivîsandiye dibêje wexta ew tirên mîtê li Adanayê hatin girtin Sedat Peker ji min ra mesaj şand got te îdam daliqandin te heq kiriye. Min heta niha ji Can Dündar viya nebîstibû. Yani demek Can Dündar jî feqîro tirsiyaye yani. Belkî ji devletê netirsiya çû Almanya lê ji Sedat Peker tirsiyaye. Yani mafya tiştekî wisa Kek Vildan. Ama perindik ma divê mijarê de Kek Osman Cenabê Tekanê gotinê xwe divê mijarê de yê taliyê Kurd pozisyonekî çawa bigirin divê mijarê de ya jî gotinê ku tu lê dixwazî lê zêde bikin. Dengê te, deng Kek Osman. Yani اتگل اوه مد و کرد حساب خود درخینم پیشی حساب این کشتنی قصص ندیار او شر قرش بوان جبوی او هلوستا او باروین کردستانی هلوستا کی پر بسر بلنده برسیوا هری خوش بناوه حقوق بناوه بارو و دوی کرم کن دوی اف پروسس دست پی بکر یعنی بوی هلوسته مرد دکاره وک روزا خو بینه اورته یعنی نبه پارچه کی وان شروان قرز چون جوی در ناکوه یعنی کی دیتیه چاوا بویه پردانه هف نظام تلفونی هف کرنه نظام او نا یعنی هلوسته وک بارویا هلوسته وک پارتی می سیاسی بیجن کو دوی کمیسیون به دوی دعوه به دوی او پروسسن سال نودی و حیستیجی تیدا او کشتنی قصاص ندیار او فاعلين ماتشور هالوست او بمرب يقدر دخينه او تكارب بلكي قوتنا كيما باجي يعني مرب تكارب بحمو هر آلية او جواكا سويلو بارتي سياسي حمو فيا درخين بس وبشكريا بارويا بكن از قوتنا من هري ام بيجن كونكريت دبين مرب بوي هالوست بقرا وني خاباندك ونبا طرفي وان يعني براستي ليستك مزنه قور قناته ما هناك لفي بيش تشتينه بشكي وان هزه نافنتوية بشكي ناف دولتنا تركيا دانا حساب سياسي هنا سبت كاره تشتكي دن دركه جبوي ام دردو كله خود درخينم پیشی يعني باش Kek Osman Kek Vildan tişte tu bejid ve mijare de em baş gelek mijare me hene em divê mijare de henekî me dirêj kir برا جهوالê re jî rica bikim bira sernivîsa din hilbijartinên Sûrî 26 Gulanê li Sûriyê hilbijartin çêbû û esat ji nû ve bi rêjeyekî 195 qezenc kir wekî tê gotin lêberî ku hilbijartin çêbe pênc dewletên sereke Amerîka, Almanya, İtalya, İngiltere, Fransa gotin ev hilbijartina ne meşrû ye. Ji alî me Kurda ew hilbijartin ne meşrû ye lê divê hilbijartinê tiştê mirov kêfxweş dikir tiştê ku nişopan du tişt bû yek NKS û PNK bi hev re helwestek danîn hilbijartinê boykot kirin ya pir baş bû du ya herî girîng rêveberiya xweser derî girt ew jî ji alîkî yanî wekî em welatekin em terefin ew jî ji alî Kurda tiştekî baş bû û ya herî min yanî ez jê kêfxweş bûm
Yekîtiya Ewropa 26 milyon euro alîkariya Rojavayê Kurdistanê kirî bê sozê dawan. Ew jî yanî wekî navnîşanek wek adresek ew bû. Hûn çawa dinirxînin? Ez vê pirsê jî ji Kek Vîldan dest pê dikim. Kek Vîldan tu çawa dinirxînî hilbijartinên Sûrî? Dengê te nayê Kek Vîldan. Yani وقتا اوكي ميكروفون اللي بدقرم لو ما نوها يعني بري هر تشتي دبي مرف يعني او تشتي كوهاتيه كرن مرف وقت البجارتنا كي ببينا نبينا او بخو بروبلمش خو يعني نوها جي نيزي نيبي سوريا نال بندستي كنترولا اساد دايه yani de nav Suriye'de ji derveyê hêzên navneteweî gelek beşên Sûriye di destê muxalîfe da ye wekî te jî binavkir û bi nûşeya da derket yani bi kêmanî Kurd hem mesela beşdariyê boykot kirin hem mesela biriya ku derî bigirin daxilî prosesekî wisa nebûn ew netîceyê ku hatiye derketin em hînî van tişta bûne yani Saddam Hüseyin yani qasê Beşar Esad mütewazî nebû ew Beşar Esad ji sedî 95,1 da maye lê tiştê herî davî tê bîra min Saddam Hüseyin sedî 99 bû û bavê Beşar jî ez bawerim cara da wî sedî 98 bi denga hatibû hilbijartin. Problem li vê derê çi ye? Yani ev aliyekî mesele ye. Divê carî muxalefetê divê meriv bibîne. Aliyê dinê meseleyê yani bi çi awayî dibe bila bibe. Pêkanîna hilbijartinekî wisa û îlankirina netîceyê vê hilbijartinê xuya dike ku Esad ciyê xwe li gora 5 sal berê xurttir kiriye. Qayîmtir kiriye. Divê meriv ya bibîne. Yani niha hemû rêza hudûdê navbera Sûriye û Türkiye ne di destê ji İdlibê bigire heta derikê heta hudûdê Kurdistana Iraqê yani bajarê mezin wekî yani Hesekî Reqa ne di bin kontrolê wan da ne û li wan daran nikaribûne ew tiştê ku dixwazin birêve bibin. Divê çarçevê da yani tiştê ku di rewşa normal di salên heftê heşteyî da jarî bavê wî ve jî hatibû ew kirin di rewşekî pir xirab de ji bo Sûriye hatiye dubare kirin û sedî 95 eviya îdiayekî yani ez xwediyê welatê xwe me evî dibêje. Lê di aynî wextê da wekî te got ne tenê Yekîtiya Ewropa yani piştî ew kê Yekîtiya Ewropa wek dezgeh jî vê hilbijartinê meşrû qebûl nekir. Dewletên Yekbûyî Amerîka jî eviya meşrû qebûl nekir. Hin dewletên din jî. Baş e yani ev yani hilbijartin meşrû hatibe qebûl kirin ama Rusya li pişt wan e. Müttefîqên Rusya li pişt vê yekê ne û nihayet navbera Beşar rejîma Beşar û muxalifa da dibe bi însiyatîfa Rusya û Amerîka û Yekîtiya Ewropa hin peywendî dimeşin. Loma ev hilbijartin di wê manî da destê Esad xurttir kiriye. Lê eger ji alî Kurda meriv li meselê binêre yekrêziya yekhelwestiya Kurda bi kêmanî di vê pirsê da destê Kurda jî
خورتر کریه و او آلیکاری رسمی پیوندی یکتی اروپا به ریببریا خسر جبوهن آلیکاریان آبوریجی yani peşteçuna benaskırına irade ya Kurdaya. Lelber disa top dese Kurdadaya. Kurd deve ev yek helvestiya xo. De seviye ki heri bilinde bikin yek rezi jibo mafin xuye bengehin u yani bedesxistina birêveberiya آخو ولاتی خو بگمان ویدمه آلیکاریا دنیای جی اوی خورتر ببه به قناعت من نه یک ریزیا کردای کو دنیا yani de بچه آوایی و یا جی de کیجان سویه دا آلیکاریا روژابای بکه او بخوشی نزانه امریکا جبر هن سدمن دنجی لوی دریه امریکا به کمانی یعنی فرح کرنا قادا دسترات روسیای ایران پیشی لی بگذار نه تنش بو مکردا yani Kurda jukura müttefik dibine ve Amerika havul dede Fransa havul dede yekti Avrupa havul dede le Kürt hinci yekreziye ki ko hevi bide مرف پی باور به پیک نانینه از هیدارم کو بکمانی اف هلوست اوانه لهمبر هلبجارتنه ببه وسیله کی کو گابه کی ببه بنگه کی ببه کبره کی کو بکاربن هن کبرین یک ریزی دنجی لسروی آبا بکن مالاتاوا که عثمان تو چاوشی هلبجارتنه سوری و هلوسا کردا انت گداری بک ولی وقت شکی تیویست و گوت يعني مرا گوت نما ترابه يعني او هلوسا کردا دی که خوشیه تلت خوازك وهناك قهدار زيادة كنت خوازك وهفتاري هفتنجي تسيدن داش دوام بك وبروبلم هو يعني اساسا وش نود وتنز نود والنفيا قد فرقناك يعني روسيا بتسوانا ايران او دولة ومثلا دولة اوروبا وامريكا جي او دجبرين او تكلين بروسيا وايران او انا بروبلم يعني فوادكم سبا ناف سوريا ده بروبلم هذا او سدو نود وتنز فرقناك يعني ما قال لك دكتاتور ديتنا سدو نود ونحكي سنة الشيء ما هي يعني وقت پنج کسر نکتنه کشتی و نکرنه. یک وقتمان ببرین از دخوازم حوالی رجی آتاکر بکن دنگ تیجور دنگ کیش کرا ماقوله میزکن او دنگ کک ویلدانه دنه جه اوی کت افرمو کک يعني جبوي يعني او هالوستن ام بيجن او يك بشكريا كرداك يكتي اوروبا وبشكري كرن او مثلا بتشا امريكا اذا شبو كردستان باشور وكردستان روجافا دبتشا اذا او دجي شر داعش او اكستريميزم او انا هناك قاسي حيث 12 مليون دولار او كرن او تشتي كيف خوشيه او وزارة النود وبين براستي ما برديتنا يعني واجي بحث كر يعني او تشتكينوننا يعني جيد الخوشي كردا دري قلتن هالوستاني بهبرا ودوستن كردا جي قوتنا مناس ناكن مشروننا يعني تشتكي اوا يعني برباش وی چاوی هم وقت ما عندك ما بجفتت اكيد ويلدان جيبا كت ور بيسكدن ام جوالا بپرسن برا سرنویس آدن دخین وزیر دربه امریکا آنتون بلینکن لروجلاتا ناوینه جناب تجیج نزد شوکان لی ترکیه وکی دبه گره خود و تورا خود ترکیه وک بایپاس کرن امزانن او ایریشا حماسی یا اسرائیل بو پروبلم نه ایرو نوچکی پر بالکش بو دگوتن
Amerika'yı êrişa li ser balafirgeha Hewlêrê tespît kiriye ku ew ê êrişê İran kiriye. Yani bi wî di Washington Post ya nivisandibû. Hûn gera Antony Blinken Wezîrê Derveyê Amerîkayê yê Rojhilata Navîn çawa şîrove dikin? Kek Osman işte dest pê bikim. Çawa şîrove? Ya bu Kurtayı yani mesela Filistin ve İsrail'e ev çuyna Mısır'ı çuyna Ürdün'ü mesela ev derketori mesela açtı bu lehe peyman şey bu. O mesela Türkiye cana bypass gotine wana cigre vezir harici şandın Türkiye. Ev hatı bu ev İbrahim Kağan'ın da runiştin li İstanbul'e o nizam gotinem hun mütefiki. Henek bes gazevan girtin yani henek gazevan girtin. Le تورد تشتكي مرف دكار بخوينا از بخو قالوا اوي يعني اوجه سياسة امريكا اوي يعني تجبريه الرجلات النابين دا اوي تشاوا بكم تلت خوازة عين تش وقتا لكردستان باشورجي وقتا در كذا لكردستان الرجابايش در كذا انتون بلينكن وروان در نازي مثلا حلقة وما في كردا بباريزة بيجن حيسرو ايش وان كيم تربكه او مثلا فلسطين واسرائيل براستی روجلات ناوین پر استثمار هنه ترکیه ولات عربه ونظام او هي او مثلا کی دور درجه ل بفي حالي اشتيانه لا فكرنا وان ونابرتي امريكا تشتكي باشا جبو روجلات ناوین دي هذي دكم قاوا دنجي جبو برسو برسكراكين كردستان باشور وروجافا و مرحله سيامين لكردستان باكور ببه ناوبرچی نبره هیزن کردستان باکر و همو پارتین سیاسی و ترکیه و اوانا گلو مرف چاوا بکه او جبرا داخوازه که حیال پرستی به yani تشتکی نه çawa şîrove dike? Kek Osman mikrofona te bawer dikim deng ji te tê ew tu hele dengê xwe bibire em ê fehm bikin. Bawer dikim deng ji aliyê te da anka hat birîn kek vîldan Tamam. em te gudarî bikin. Bale. Kek Siraj yani bi kemanî tiştê çil pêncî sala em jiyane û beryabî jî yani me li gora xwe xwendiye taqîb kiriye. Niha piştî her hilbijartinekî ew ziyareta Wezîrê Xariciyê Amerîkayê li Rojhilata Navîn yani wek tradisyonekî pir kevne lê berê yani sêpiyên sêlika siyaseta Amerika li Rojhilata Navîn hebû ji derbeyê İsraîlê, Mısır, Türkiye û İran. İran destpêka salên heşteyê da ji wê sêlikê ket. Mısır di demekî muwaqet di dema desthilatdariya İxwanê Müslîmîn tevgera wan de qels bû û mesela Türkiye ev demekî ye ji 15 sal zêdetir e esas eger em peywendiyên şexsî ê Trump û Erdogan ku yani Trump karibû çêrî Erdogan jî bike dîsa peywendiyekî hebû yani mêrik jêra got yani ehmeq nebe yani lê her jarê Türkiye müttefikiya xwe ya girêdana xwe ji bo müttefikiya xwe ya stratejîkî ya dewletên Yekbûyî Amerîkayê ra ware dike. Lê di vê ziyaretê da ji wê sêlika İran çûbû lê Türkiye û Mısır mabûn. Türkiye jî derket. Tiştê înteresant peywendiyên Türkiye û Suudî Arabistan jî tune. Niha Suudî Arabistan, İsrail, Mısır, Ürdün û bêguman duwê naberê da bi Filîstînî re. Yunanistan. Belê. Yunanistanê. Belê, belê. Ev ya yani işaretekî pir eşkere ye ku yani ew peywendî û ew siyaseta çê li Rojhilata Navîn
çi behra spî ji aliyê Tirkiyeyê ve tê rêvebirin peywendiyên Tirkiye li gora daxwazê hin avrasa ciya ne li gor dilê rêveberiya nû ya devletên yekbûyî Amerîkayê ye Kekvildan cenabê te dibe Türkiye ji her awayî dorpêç bûye Yekîtiya Avrupayê jî bawer dikim hezîranê derheqê wan de biryarekî bigire belê wê mijarê de. Belê hîn vê heftê destpêka vê heftê de Komserê peywendiyên derve Yekîtiya Avrupayê pir eşkere got yani Türkiye her roj yani hêviyên me ji alî hêviyên me be li ser pêşveçûnên yani maf û azadiya demokrasiyê û wan tişta de em zêdetir xeyal şikestî dikin. Niha yani em gotin di zimanê dîplomasiyê de bi qenaeta min gotinekî pir giran e. Lê gelek cara dibê xalê de bi qenaeta min yani em Kurd ya jî îradeya siyasî ya Kurdên Bakur taybetî bi Yekîtiya Avrupayê ve nêzik ve alaqadar ji bo ku Türkiye berendam e em carna yani hêviyên pir mezin ku ne li gora qalibê û li gor heqîqeta Yekîtiya Avrupayê ye em ji wan dikin. Em zanin ku di nav Yekîtiya Avrupayê de 28 endama da dewletekî wekî Macaristan heye. Bi Tirkiye re müttefîq e. Gelek cara pêşî li hin biryara digire. İhtimalek gelek mezin e wexta Macaristan helwestê digire belkî kêfa hin Swêdiya jî tê dibe bêyî ku em mecbûr bimînin hewce nabe ku em li Tirkiyeyê re bên hember e. Tiştên wanî hene. Loma di siyaseta Yekîtiya Avrupayê de bi qenaeta min Almanya xetekî nerm dimeşîne lê siyaseta Yekîtiya Avrupayê de îstiqrarekî heye. Ama rêxistinekî wekî Yekîtiya Avrupa ji berjewendî û meslahetên û daxwazên cuda yên 28 dewleta biryarên ku dilê me Kurda rehet bike zû bi zû nikarin derkevin ev yek jî sebebê ku biryarên wisa li gor dilê me dernakevin jî zû bi zû nikarin derkevin jî em Kurd bixwe. Eger yekrêziya me tunebe eger Kurd de vîzyon û hedefê xwe de îradeyekî müşterek ya siyasî li Kurdistana Bakur dernexistibin ortê kurê xelkê ew ê bê ji Tirkiye çi bixwaze? Mafê mirovî tamam mafê mirovî. Em qîma xwe mafê mirovî înayînin. Ziman tamam ziman. Ama em zanin ku problem di peywendiyên Yekîtiya Avrupa û Tirkiyeyê de di wan nokteyê de nikarin bisekinin. Yani ticareta xaricî ya Tirkiye yani çend sal berê sedî heftê pênc dor sedî heftê pênc bû bi welatên Yekîtiya Avrupayê re van salên dawî ihtimal hinekî daketiye lê wexta me diqete xelas dikim cumla dawî niha daketiye ev potansiyelekî pir mezin e ji bo Yekîtiya Avrupa. Yani Yekîtiya Avrupayê jî bi carekî nikare hemû berjewendiyên xwe ji bo xatirê hêzekî ku ne bi xwe ne li ser heve xatirê milletekî ku ew bi xwe di nav xwe de Yekîtiya xwe çênekiriye îstîqamet tayîn bike divê em biya jî ji bîra xwe nebin lê ez di wê qenaetê de me ev civîna 16 Hezîranê ez bawerim li Brükselê ew ê çêbe ew ê Tirkiye biryarên ku ji wê civînê derkevin ew ê bêşe. Baş e gelek spas mijara me ya din hevalên rejî li Diyarbekirê vê heftê bûyerek çêbû dayîkek ku
kurê wê em bên madeyên hişbir bikartîne û polîs davê ser mala wan wexta polîs davê ser mala wan dayîka wî jî bi awayekî kurê xwe diparêze dest û diranê wê dayîkê dişkînin. Lê hîn çend roberê wezîrê hundir yê Tirkî eşkere kir ku li Tirkiyê îşkence tuneyî, lêdan tuneyî, tadet tuneyî hûn vê bûyerê çawa şîrove dikin? Kek Osman tu çawa şîrove dike vê bûyera li Diyarbekirê? Ya او يعني دولت الظلم وزوردستي اوان او وقت ورد قال لك مثال هناك وما ذكره يعني كردستان ما وسا بيرديتنا يعني ما بريدا ام بيجن خلكين كاني بو ام بيجن زاروكي خد دفن بكن جسد خوش كتاب بگرن وقتی 2015 16 او تشتبن ل يعني او دولتك زبط ربتكو نها ام بيجن انسانكي وك نجات برس وك اخشن هرده تجيكي تشتك دينن سروي وسرو كوماري وانجي دبي اتها تشتهلا بسكن نوي تشتدن يعني دولتك وها نتني يعني جبو مخالفت خواه هوقا ظلمکاره جبو کرده شخو کیفیت و ام بیجم پیوانتنه يعني رياوي باورد كم يعني او شخو كومالي مافي مروفي و ايدنا اب مثلا اشكره كرن او اني روجه بي يعني بروبلم اي كردستان وقتا كردستان دبي هر تشتي خدا سليحتي خدا دبينه دوردا دبي بلكي مرو بگر اثر اوي يعني دبي سیاست داجی کومل می سویل جی دموکراتیک جی yani gelo ev zulm û zordestiya kidibe ew tiştê kidibe ji bo wî me pesne ew baroya da yani ew baroya da ew mesela ew dawa faîlî meçûl dîsa vebû em bêjin hinek abuqatê me di wir dane mesela baroya Diyarbekirê çû Mêrsînê xwedî li yek kurdekî ji başûr hatibû nîjadperesta êrîş kiribû xwedî li wan derket dûra hinek ketin navberê û nizanim ew kurd nexwest ku wana parastaniya wî jî bikin lê riyê van tişta yani meriv ciyê wî da zû da midaxale bike yani midaxale ew e û di wir da jî bawer dikim baroyekî niha li Kurdistanê ew dikin şiyarbûnekî pir eşkere bûye rêxistinê me sivîl da eşkere ye partiyên me legal da حساسiyet heye di wir da em bêjin dawe vekin ê berpirsiyara yani her tim bixwazin ku ew bêceza nemînin yani rê ew e bi rastî ji bo dewlet xwe meriv çi bêje yani bi hezara mîsal wek wî dayîka me meriv dikare nîşan bide ku yani li dayîka xistine li bava xistine li xûçka xistine li biraya xistine ew dewlet riya wî jî ew e ku meriv li wan xwedî derkeve tev komela mafê mirov û rêxistinê sivîl û hiqûqnas û ewana riya herî baş ew e heta bibe parlamentoyê eger dostê me kurdê me hebin bibin wira jî vî meselê ew bikin rê ew e bi rastî yani bersîva herî baş ew e û xwedî li wî dayîkê û zarokê wan derketine yani piştgirî kirine wana ziyaret kirine ew ya jî nîşandan jî muhîm e yani باشه kek Osman geldik. Kek Vildan divê bûyerê de tedî her tim wexta êrişî siyasiya dikin êrişî karê rêxistinî dikin bi siyasiya re pirayî ev mesela êdî millet wek divêya bûyî evî razî bû wexta êriş dikin gelek zulm li Kurda bûyî lê ev mesela bûyerekî normal e bûyerekî ku dayîkek kurê xwe diparêze lê kurê wî ji alî ew madeyên hişbir girêdayî ye tên wî digirin dayîkê ew jî kurê xwe diparêze lê tevî wî yanî ji bela ew nasnama wî ji bela çî wer êrişekî dijwar û milê wê dişkînin diranê wê dişkînin çi tu çi netîcekî ji vîya derdixînî kek Vildan
کەکسیراژ نوها ئەم ji Kurdistanê ra dibêjin welatekî kolonî ye, welatekî dagirkirî ye. Di welatekî dagirkirî de hêzên dagirker yani her tiştê ku, her helwestekî ku li hemberî hêzên wanê ewlekariyê hebe yani ji xwe wekî îtirazekî ji xwe qebûl dikin. Ev ya yani tiştekî pir yani ecêb nîne. Tiştê ew e ku tiştê yani ecêb ew e ku yani di vê dagirkeriya dewleta Tirka de seviya ku hêzên ewlekariyê xwe bi partiyekî ve pir nêzik ve girê dane hatiye seviyekî wisa ku yani hin bajar, hin insan, hin nasname yani ji bo wan yani qet qîmeta yani 5 kuruşê jî nakin û keyfiyet bûye rêya wanê keyfiyet bûye rêya wanê esasî. Li vir bi qenaeta min tiştê divê em Kurd baş fam bikin ku eger yani hêza dagirkera tada û zordestiyê wan di hin dema kêm dibe ew dibe ev ya ji ber xwe çênabe. Yani desthilatdariya dagirkeriyê dikare pir zalim be, dikare hinek nerm be, dikare yani hin qaîde û pîvanên hiqûqê bikar bîne û evana tev tesîrê li ser jiyana me, li ser xebata me, li ser îmkanên ku em bikaribin di tekoşîna xwe de berfirehiyê û berdewamiyê bi dest bixin xwedî tesîrin. Loma yani Kurd dibe pîvanên yani devleta hiqûqê, devleta li ser bingeha hiqûqê biçûk nebînin û ev ya bi rêya rêxistinên sivîl, rêya partiyên siyasî her tim di rojevê de bihêlin yani yek ji wan pîvanê yani demokratîk bûnê, demokrasiyê, devleta hiqûqê ew e ku dewlet li hember yani qatilekî jî mecbûr e hiqûqê bikar bîne. Na Kekvildan cenabê te wê rêhanê bawer dikim we jî şopan serokê Partiya Gelecekê Ehmed Davutoğlu xwest li parlamentoyê civînek çêke polîs neyiştin mêrik got ez mafê xwe hiqûqî bikartînim ji makzagonê tê ez vî heqû polîsek bersîvekî pir enteresan de got hiqûq jî ezim û qanûn jî ezim makzagon jî ezim yani ev tişt birastî ji bo yani rewşa Kurda lê rewşa gelên Tirkî jî xerab e yani heger serokkomarekî em naacibînin gava dikek Osman jî got lê wexta ji Meral Akşener re got bisekinin ev rojê we yî baş e hûn ê bibînin hîn tiştê din jî ew ê wer ser we yani sîstem bi her awayî ber bi radîkalîzmê diçe tu çawa Ji xwe loma min xwest ez bi wê noqtê ve girê bidim yani tevgera Kurd partiyên siyasî Kurda, welatparêzên Kurda divê maf û azadiyên demokratîk divê pîvanên devleta hiqûqê biçûk nebînin. Yani ew şeba hevpeybînê ku
yani وزیر داخلی لتلفزیون دگو حتی نوها یک اعتراض کی جری خستن مافی مروبی جمرا نهاتیه دروا دکر ده عینی ثانیه دا برپرس پیوندی درو یه آمنستی اینترناسیونال یا ترکیه تویت دنویساند و رقم دنویساند تاریخ دنویساند که کینگ راپور işkence yen sistematik li Türkiye ji Wezerat-ı Daxilî re hatine daim. Yani sezgin tanı kulu tamam birêmin hele ez anım. Her meh rapor yani kareviye yani milletvekiliye vekili serokê xwedêgirabî komisyona mafê mirovî li parlamentoya Türkiye'de heye vekilê serokê wê parlamentoya nikare raporê xwe evkê xwe bi serbestî binivîne. Loma yani pîvanên devleta hukukê ji bo siyaseta Kurda ji bo civata Kurda mühim e pîvan yani daxwazên maf û azadiyên demokratîk ê rojane mühîmin em van tişta nikarin biçûk bibînin nikarin bêjin ku yani pirsên demokrasiyê pirsên hukukê ê li Türkiye ê devleta Türkiye me alaqedar nake. Her bû yerê ku li Türkiye çê dibe me alaqedar dike. Em Kurd zêdetir dibin mexdûr. Yani wekî cenabê te jî pir bi rastî ew kir yani niha wexta Recep Tayyip Erdogan rabe ji yeka mîna Meral Akşener ra bêje ku bûka Rîzeya ye wisa yani bi uslûbekî biçûk xistinê bêje ku hîn van roja rojên wê başin hûnê hîn çi bibînin çi nebînin dibe em Kurd ji wê derê ji xwe ra jî hin tişta derxin. Yani pirsa hukukê pirsa maf û azadiyên demokratîk û demokrasiyê ji her kesî zêdetir bi qenaeta min me Kurda alaqedar dike dibe tevgera siyasî û hêzên welatparêz civata sivîl ya Kurda li Bakurê Kurdistanê van pirsa biçûk nebîne. Mijarekî giring e divê em ser vê mijarê carekî din bi awayekî mirov ser rawestê wexta me pir hindik ma ez ji hevala rica bikim biraya din derxe. Mijarek me din jî girtiyekî 83 salî ku nikare bimeşe navê wî Mehmet Emîn Özkan e û 25 salê li girtîgahê ye. û nexweş dikeve diçe nexweşxanê lê wî kelepçe dikin dibin. Viya wexta mirov vê nûçeyê dibîne mirov dişopîne gelek tiştê bîra mirovan. Dilê mirovan deşe mijiyên mirovan mirov dikeve evekî din e. 83 salî û 25 sane li zindanê ye û bê sûc bê sebeb li zindanê ye û ev memela nîşanî ew ê dide. Gava di wexta min got gelo Tirkî ber bi xeta xwe yî awa xwe yî ber bi radîkalîzmê diçe. Kesekî 83 salî ew ê çawa ji ew ê bireve û nexweş e. Ev zulma ku bi serê Kurda dikin ev tiştê ku tenê ne bi wê meselê niha yekcarna milletekî werin ku zulm li me dibe û êdî em wê zulmê jî bi awayekî niha li girtîgehê bi hezara însan perîşanin ji azadiya xwe bêparin û ev dewleta wan li hundir lê digire û zulma bi serê wan dike. Kek Osman tu çawa şîrove dike vê rewşa Mehmet Emîn Özkan ev girtiyê ku 83 salî ye û 25 salî li hundir e tu çawa şîrove dike rewşa? Ya ew zihniyeta weke ku ew deyekî wexta lê dixin ji bo kurê wî û ew ê wî dikin aynı mentalîte yani em wexta destê wan da be gor ew ê mesela Kurdistanê taybetî Kurd bin sînor nas nakin. Yani ew zihniyeta ku însana ji balafirê bavêje ji helîkopterê bavêje însana ku li dayîka bixe însana ku nahêle cenazeyê xwe bigirin cenaze li kuça bin
ئەڤیا دکە یانێ ڕیاوی ئەو مژارە بەرێداژی مەباس کرد ڕیاوی ئەوە یانێ خودی لوان دەرکەتنە مافێوان پاراستنە ئەشکەرەکردنە کامپانیا vekirine xwedî li mafên wiha derketine wana biçûk nedîtine yanê wexta meriv bêje em Kurd in normal e her tişt dikin na yanê divê em bêjin vê meselê jî baro ve awqat ve rêxistinên sivîl bin partiyên me bin kesayetî bin divê ser wî tiştî bisekinin yanê eşkere bikin kampanya vekin cana di Twitterê de sosyal medya tagekî vekin ya jî însan bibin komela mafê mirovî vê eşkere bike hinek bibin parlamentoyê yani rê ew in yani yê mühîm ew e ku talûke herî xirab ew e ev dewleta zilimkar e dike em çi bikin yani normal e yani wek Tirkiyê dibên ya yani alışmadık alışmayacağız karşı em ê hember derkin em ê hînê vî tiştî nebin em ê tehemûl nekin em ê hember derkevin rê ew e û xwedî li wan derketine wî warî de karekî sîstematîk pêwîst e ne ku bûyerekî nû derdikeve wek tiştekî ecêb e ev dewlet dike yani wexta Kurd be her tiştî dike yani gava dinê me meselayê din hat muhalefetê xwe jî dike yani mîsal derketiye yani yekî ji Fexrettin Altun ra heqaret kiriye dane dawa vekirine savcî gotiye ewana gotine ku yani soruşturmaya gerek yok vî carê ew ji wezîfe girtine yani ev sîstemekî yani dibe ya yani cana pîvan nem yani hat her tişt mubah dibîne yani werbûye yani yani cana tişta meri dikene cana tişta meri diqehire lê tiştekî heye bi zimanê wan divê alışmadık alışmayacağız em ê nebêjin hema Kurd e cibê em çi bikin çareserî dewlet avakirine rast e çareseriya bingehîn û ragir ew e lê heya dewletekî heya otonomî federal mafê ziman statû bibe jî em van tişta qebûl nakin em ê hesabê wan divê bipirsin divê helwest ew be yani ne ku hema pozayekî bêje dewleta me tune em çi bikin ê heya dewleta em mala xwe rûnin na tiyê hesabê wî bipirsî tiyê herî bêjî te çima ev heştê û sê salî ya jî ev jinik wiha kiriye bi komela mafê mirova bi rêxistinê sivîlê bi baroyê xwe bi ew ê bersîv ew e lê aliyê din jî merivê ji bo mafê statûya xwe federal dibe dewlet dibe otonomî dibe çi dibe merivê ji bo wî jî xebat bike lê ne ku bêje hema dewleta me tune ev e em çi bikin em serê xwe deynin na baş kek Osman mijarekî giring e lê wexta me xelas dibe kek Vîldan em te gudarî bikin divê mijarê de dengê te nayê dengê xwe vekir dengê xwe min got tiştê ku kek Osman behs kir li wî zêde bikim tiştek tune lê yani diya min 3 sal berê li vir li ziyaretê bû ew behsa tiştekî kiribû yani mêvanê me jî hebûn hevalekî me yê müşterek ra got kurê min piştî darbe eskeriya 12 Îlûnê ez û bavê wî 3 sal û nîv em bi pîjame neketin navciya ji bo em nizanibûn kîngê ew bên bavê ji ser malê kîngê ew bên arame bikin ya jî kîngê ew bên me bibin lê hema ez ji wera niha bêjim ev ya 3 sal berê hatiya min got 3 sal berê got kurê min rewşa îro ji wan rojên derbe eskerî 10 qat xirabtir e ev ya pîrekek 85 salî normal nexwenda lê yani her tiştê jî yanê baş tê gihîştî rewşa civatê bi vî awayî dinirxand loma tiştê ku kek Osman got pir muhîm e ev ya divê em qebûl nekin ev ya yani ji bo divê em bizanibin ku zulma ku li me tê kirin ji Tirka zêdetir e girantir e zalimtir e lê dîsa yani dûberekirinê da mehzûr tune ye li bir yani em tenê nikarin bêjin ku yani em ji bo dewletekî serbixwe şer dikin evana pirsên biçûk in evana
جخو اوی چیبن و ام بابجن پشت گوی خو نه yani ihtimalek mezine avakırına devleteki serbixwejî ya jî her şeklekî desthilata îrade ya siyasî ya Kurda bi van gavên biçûk bi van kevirên biçûk dikare bê înşa kirin loma ev zulm û ev zalimî divê ne çavê me bitirsîne ne jî em van tişta wekî bûyerên biçûk binirxînin ne qebûlbar e ez malbata wê apê licî ye piştî ew kê hatibû yani piştî ew şewata licê yani ji ew kê derketibû ji piştî 3 sala wî digirin dabêjin 25 sale di hefsê de notû şeşada şewata licê 1993 ye zulme insaniye insanekî wisa zulme insanekî wisa di wê emrî da bi wê nexweşiyê bi torbe digere kelepçe bikî ji hebsxane bigirî bibî nexweşxanê zulme ev zulm jî ne qebûlbar e divê meriv qebûl neke çi imkanê destê meriv de hebe divê li hember bê zalimtiyê derkeve spas baş gelek spas dikim em hatin mijara xwe ya taliyê mijara me ya taliyê bi zaneyî jî me vê mijarê bijart li Diyarbekirê zarok difikirin ku zimanê Kurdî qedexe ye bi rastî mesela ziman îro li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê problema sereke ye ya Kurda ye ev nûçe bi tena serê xwe siyaseta dewleta Tirkiyê ku dixwaze çi bike derdixîne ortê tu çi difikirî Keko Osman em tişte dest pê bikin te vê nûçeyê xwe te taxîb kir û vê taliyê jî di mesela kampanya zimanê Kurdiyê ye hîs û fikrê te çi ye zarok çawa tên vê astê ku bifikirin ku zimanê Kurdî qedexe ye sûç yê dewletê ye yê malbatê ye tu çawa şîrove dike Osman يعني مثلا دولت حقوق داخلي وناهي يعني ستاتوكي تنا لي تشتكي تنجيه مثلا از بخون من او ليكولين او بكره من ببرسيا قال له دي وبابي و او درسا هالبجارتا جبو كردي هالبجارتيه جبو نا من اوجي ببرسيا يعني مثلا برجي ام بي فينا من نفسانديه بابرا من او كريا مثلا جانا حتى كنت قداخي رابن مثلا تشتي بتشوك او ما في او درسا بجارتا دابون يعني او مكتب سراتاي مثلا بفكره لكردستاني 2 مليون زاروك 2 مليون زاروك وي درسي هالبجير يعني ام بيجن ايكو دچن وان سنفاد ايكو دچن وان بولا وي ما في بكار بينم بيجن ام بيا دگرن او نبسه ام زيادتر دخواز ام بيجن كو ام هفته جاركي فيها هالبجيرن لي ام دخوازن برا 2 ساعات بس 3 ساعات بس 4 ساعات بس حياكو ام ما في تمامي بگرن دور دا يعني از بخود دقال وان تشتي قرانا ننم ايدي يا عم شبكن يعني ما في اويتنا باشا نا جبو سنفكي او هفته ساعاتك 2 ساعات دايه برا 3 مليون كرد 2 مليون كرد اگر دوان سنف هذا دوان اوادا هنا ويا برا ترجيب بكن برا زاروك هرن و سالكي دم بيجن ام 2 ساعات دخوازن 3 ساعات دخوازن 4 ساعات دخوازن حمو سنف هذا دخوازن يعني دوردا زاروكا تشتكي جدلي خو قوتيه پر تشتكي باقجه پر تشتكي باشا لي دفي ام فجرن يعني رياوي تشيه او كامبانيا ما في زمان پر تشتكي خوشه لي كامبانيا تسويه كده معايا يعني تدونيت كامبانيا فادكي بفكره او كامبانيا ما في زمان 10 مليون كرد امضاء بكنوي شعبه 10 مليون نا 20,000 نا 30,000 نا 7,000 نا 2,000 ام بيجن 10 مليون كرد وقتا ويا امضاء بكن او دنجك او بينا چیه
لی وقت او امضا اگر هفته 8,000 دا بمینه یا جی 30,000 دا بمینه او چه دنگ بینه یعنی دوی ام وان تشتی کنکرت دوی بفکرن او زاروکا تشتکی گوتیه راسته لی از بمزه مالباتا وان گلو مالبات واج بو و او درسا بجارته خوستیه نخوستیه yani demakî îstatîstîk dabûn pir hindik e yani millet dipeyîve naxwaze millet dibe ziman nasnameya her tişte imza nade nizanim tiştê herî biçûk te yani kevirem yani çivîkekî dikeve divê dewleta metin em ê çi bikin la em heya dewlet bibin em ê çi bikin yani divê tiştê biçûk te em dest pê bikin tiştê biçûk ji bo min carkî din jî programekî de gotibû şoreşê herî mezin sırrı şoreş yani efsûna şoreşê mezin di şoreşê biçûk de veşartiye divê meriv bi wî dest pê bike anha bira nîşan bidin a bira salekî da nîşan bidin 3 milyon Kurd ew dersa bijarta ew dikirî ew ê sîstema Tirkiye ew ê Millî Eğitim Bakanlığî teblihev bike cenabê te wer dibe em hemû kampanya zimanê Kurdî ji nêz de dişopînin HDP Türkiye 6 milyon zêdetir ray digire encamê kampanya hetanê anka tê meşandin ez bawer dikim 100,000 derbas nekiriye yani ev tê çi wat heye Keko erê yani HDP jî têda ew 6 milyonê wan jî têda Kurd em dibên 20-25 milyonin misal yani em bêjin ew 6 milyonên dan wa eger ew nakin ew jî nav kampanyê dan ew bi xwe jî nav kampanyê heta programekî jî çêkirin tiştê ku dibê millet tiştê wiha ê mezin ji bo min şoreşê biçûkin ama şoreşê mezinin biçûk dibîne ya her kampanya vekê kampanya bira hemû partî hemû rêxistin hemû mamoste hemû ewa vekin ku bira Kurd hemû zarokên di wan sinifa da wî dersê hilbijêrin pir vekirî bira nîşan bidin ku 15 milyon insan dixwazin ki Kurdî bibe zimanekî fermî sibe ew 100,000 be ew ê Tayyip Erdogan jî nizanim Millî Eğitim Bakaniyê wî jî ew ê qerfa bike ew ê bêje tu çi dixwazin way yani gayrî ciddiye yani ew ê werbêje yani di vir de ne ez alîkî ya we û êdina kesî rexne nakim yani derdekî me meseleyê herî biçûk da em nakin lê tiştê mezin da em cana qirika hev dikin heqaret gotinê hevdî dikirin ya ma herî biçûk e her bêje ez vî dersê dixwazim ez dersekî din dixwazim her imza bide her via bela bike yani di wir de problemê me heye yani ji bo wî ew zaroka tiştekî ji dilê xwe gotiye lê berpirsiyariya wan di malbatê wan da jî heye tebî ew besera dewlet weta qedexeyî û îzin nade ew em wiya zanin lê divê ew jî rabin yani ew jî rabin vî tiştî bixwazin yani dunê wiha digere şoreşê biçûk carkî min gotibû îmkana me hebiya me partîkî ji bo zimanê Kurdî çêkira bigote tenê zimanê Kurdî dixwazim nav 10 sala da bira Tirkiyeyê hemû mektebên ki Kurd piranî dan zimanê zikmek ew ê 10 sala da şoreşa herî mezin çêkira yani em ê çi bêjin yani tiştê biçûk da em divê dest pê bikin cana qirika hev ew nekin yani ev devlet yani divê em qodê wan jî bişkînin îmkanek didin yani tiştekî divê ez saetekî didim ez ê bêjim ez vî saetê digirim lê saetekî din dixwazim hoqas pir vekiriye yani baş Kek Osman Kek Vildan tu çi difikirit Valla saata Kek Osman xweş yani ez tenê dikarim viya bêjim yani niha ez ji yani hem tradisyonek siyasî hem ji yani nav xebatekî pratik têm yani di salên dawiya hefteyê da di nav xorta da wexta me kar dikir û şiyara me ya esasî yani mafê zimanê zikmakî bû hînbûn û perwerdeya bi zimanê zikmakî bû gelek cara em dihatin tuhmetkirin bi gelek tişta 44 sal derbas bûye em hîn van tişta münaqeşe dikin ev ya rastiya tiştên ku Kek Osman yani ew ka wiya qîmeta wiya fikrî a teorîk pir rast datîne ortê li Diyarbekir di hilbijartina belediyê da HDP sedî 65 ray digire sedî heftê ray digire
Diyarbakır be, Mardin be, Van be, ez nabêjim li Entabê ya nizanî li Van de re jî dikare çê be. Mamosteyên ku üniversita Artuklu xelas kirine, Bingol xelas kirine, mamosteyê zimanê Kurdî gazin da dikin. Tayîna wan nayên çêkirin. Lê ew mamoste di aynî wextê de dibe bipirsin çend zarok müracaat kirine. Çend zarok müracaat kirine. Ez hema qasê ku kek Osman dibêje nabêjim. Li Diyarbakır 20,000 tenê 20,000 zarokên Kurd ji bo dersa hilbijartî ya zimanê Kurdî ew bike Türkiye ew ê xwe perîşan hîs bike. Ji dil dibêjim biya. Yani niha li Stockholm nüfusayî 2 milyona bi 89 zimana dersên zimanê zikmakî tên dayîn yani. Yani tecrübeyê me Kurda li hundir û li derbeyê welat. Ji bo organizekirina van tişta falan pir ewke. Li Stockholmê jî eger niha yani sala dersê ya bê niha xelas bû ji bo sala pêşî ji niha de hazirî dikin. Li gor hejmara zarokên ku müracaat kirine mamoste tayîn dikin li vir. Li gora wî loma di tu şoreşekî da tu xebatên şoreşgerî û guher ku daxwaza guherandinê dike bi gotinê Kurda heye kevirê mezin alametê neavêtinê ye. Xîşikên biçûk qewlê li ciya xîşik bigirin wan xîşika bikin kevirekî mezin. Wan xîşika. çavê mirov bêje Yani niha gelek tecrübeyê me hene. Mesela biraziyên min di salên notî de yani wexta li mektebê gotine tamam qedexe wexta li mektebê gotine ez Kurdim belkî 10 cara dê û bavê wan gazî mektebê kirine, gazî qereqolê kirine û nizam çi kirine. Belkî ew tişt îro tune ye. Lê wexta biraziyên min niha ya jî êdin müracaat bikin bêjin ku ez li Bağlar ya nizanim ewkê li vê mektebê dixwînim ez dixwazim di qanûnê de jî heye wê demê tişt dikarin bilibin, tişt dikarin bên guherandin. Gune ne guneyê wan zarokan e ji bo di fahamkirina wan de ew e û rast e jî. Di fiîliyatê da Türkiye viya mafê dersê bijarte wekî tawîzekî di çarçeva reformên Yekîtiya Ewropayê de ew kir. Heta derî kirin problem, nizanim çi kirin problem, Yekîtiya Ewropa di dij derket. Vêca wekî kek Osman got yani ew pir bi rehatî karin niha ji Yekîtiya Ewropayê re bêjin ku me mafê dersê zimanê Kurdî wek de dersekî bijarte me daye ka werin em nîşanê we bidin kes naxwaze bixwîne. Carekî din em nikarin daxwazekî wisa piştgirî daxwaza piştgiriyê ji bo tiştekî wisa em bikin. Loma ew gotinekî yani Tirkiye bi gelek zimana ye bi Swêdî jî heye dibe yani dibe carna berê ku em şûjinê li xelkê xin dibe derziyekî jî li xwe xin. Ev ya berpirsyariya şexsî ye, berpirsyariya civata sivîl e, berpirsyariya partiyên siyasî ye, berpirsyariya dê û baba ye, berpirsyariya hemû civatê ne. Em nikarin xwe ji ewkekî ji berpirsyariyekî wisa dûr bixin. Gotinekî Swêdiya ku ez pir kêfam jê re tê yani me destpêkê de ku cana yani 30-40 salê me ye li van deran e meriv ji civatekî wisa pêşketî hin tişta hîn dibe yani yani yek peybeywanê ewkê dibe jiyan peyvajoyekî hînbûyî ye. Tarîfa jiyanê wekî peyvajoyekî hînbûnê hînbûn. û divê çarşeveyê de dibêjin yani
خباتا دموکراسیه مافو آزادی دموکراتیک تجارات تحمل وان لپاوسی تونه یعنی نابن داینی تونه دوی او هر تم پیواجوی دینامیک به تجارا جوان تشتا دوی ام قابل پاش نابیجن ام مثلا جی دوی جمرا به درسکی جوی صحبت آوات تشتی کو مدرخست به تایبتی جی خالم و تالیه دوی محفل دولت بوینه محفل ستاتو خستنه حق کردایه لی دوی کرد به داخوازین طالبین عاجل به چند خالا ورن جمعه و قاربن طرف بن و حق خواه به دست خینن یک جیجی محفل زمانه اسپاسیا و دکم و مبهبر صحبت کی پر خوش کر و حقوق کی حوالتی کی 42 سال زیده 43 سال از گلک کیف خوش بومی رو مبهبر بویرن ترکی لکردستان لروشلاتا ناوی مبهبر میرخان هول هر هبن به هبیا کوام د جاره کی دن دیسا بهبر بن گلک سپاس کن جوی متنی خوی سپاس دکم امجی تفکی اون به اجي سپاس دکم جعلی خو گلک سپاس بو صحبت خوش بو بإمكاني هر كرتيبن هنرتم سرچاواورن تشتكي جدست موره ام ريبيه ام تيرن عين قافلنا يعني عين اوينه تشتكي نابه يعني كيد قهره برا بقهره تشتكي نابه گلک سپاس کم تأثیرات هذا سپاس سپاس او تكنيكر جي هفکار انتای لپشت کامره و همو تماشاندان به پروگرامی را ریزو سراوی خود دیار دکم خیر خوشی دابن مالا تابا مالا و تابا جبو به امکانه عينا اجي بنوي امزادكم اجي بنوي امزادكم گلک سپاس تماشاوان نیجا ام هاتن تالیا برنامه خواه به دو حواله خوی هجا به دو کتکارین دوزا آزادی کردستان لصحبت کی به هفره کر حتی برنامه کی دن ببینن بخیر و خوشیه ده